Bi giştî yanî erka xwe bi cî nayînin di vê yekê de ku li ser rewşa rasteqîne ya deverên Kurdan li Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiye bo nimûne binivîsînin. Hûn di wê derbarê de çi dibêjin? Gelek baş e. Dema ku rewşenbîrên Kurda bi rastî bi rola xwe rabûbana tevgera Kurdî nedihaşt vê asta ku em îro ji ber fedî dikin rastî. Rewşenbîr û nivîskarên Kurd bi rola xwe ya taybet a ku pêwîst ranebûn. Ev yek jî. A din wê çawa çareserî bête kirin ji kêşeya Kurdî di Sûriyê de dema ku em îro dibînin bêhtir ji sîh partiyê Kurdî hene û her partiyek ji wan jî yên din napijirîne qebûl nake. Û partiyên ku xurt in û xwedî hêz in jî yên ji xwe qelstir qebûl nakin. Partiyê ku qels in jî xwe xurt nakin ji bo ku bigihên astekê ku karibin karekî bikin. Bi rastî em di warekî di awayekî pûçbûnê de dijîn. Ev çareserî ji vê re ew e ku ev partiyên me yê ku bûne rêber pêşkêşiya vî miletî dikin û bi taybetî serokatiya van partiya li hev bicivin û vê ji hevketin û perçebûnê bidin aliyekî û yekbûnekê bînin û nêzîkbûnekê pêk bînin ji bo ku em karibin çareseriyekê bikin. Ya din kar nehatî kirin ji bo ji bo avakirina gotareke siyasî gihîştî bilind aqilmend kar nehatî kirin ji vê nare ji bo ku em karibin çareseriyê bikin. Ji ber ku rê nehatî dan ji wan zana kesên zana jî û şareza jî kesên zana û şareza îro roj bi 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 sedan kes ji Sûriyê baz didin ne ji ber sitemkariya rejîmê ji ber sitemkariya hin aliyên Kurdî ku zordariyê û sitemê bi wan re pêk tînin. Gelek kes reviyan ji ber sitemkariya hin aliyên Kurdî bi xwe jî. Ev jî tiştekî gelekî zor û giran e. Êdî dema ku em bixwazin vê kêşeyê, vê pirsgirêkê çareser bikin, hêja ye ku em li wan rewşenbîran bi xwe jî xwedî derkevin, çi ku partiyan biryara siyasî tenê di dest xwe dihiştin û rê nedane van kesên şareza û zana ku karibin bi rola xwe rabin. Yekî ku zana û şareza bi şerê wî tête kirin. Ev jî heye. Ji ber vê yekê girîng e dema ku em çareseriyê bikin, em kêmasiyên xwe nexin stûyê rejîmê tenê de û nexin stûyê opozisyona Sûriyê de, em kêmasiyê xwe em danpêdanê pê bikin û em rastî bêjin em di kêmasiyên mezin de derbas dibin û em karekî rast û durist ji bo vî miletî nakin. Ev milet li ser destê vê tevgerê, li ser destê van rewşenbîra, li ser destê van zanyaran dêşê gelekî û qurbaniyê datîne. Hêjayê em li xwe xwedî derkevin, li miletê xwe xwedî derkevin. Belê Kek Xalid, beriya demekê Meclisa Helebê ya Encumena Niştîmaniya Kurdî li rêveberî li rêveberiya xwe bang kir, bang li rêveberiya xwe kir ku guh bidin Kurdên Helebê, yanî bangewaziyek wiha kiribû û encumen rexne kiribû Encumena Niştîmanî Kurdî. Di heman demê de Kurdên li Helebê jî ev rexne li encumenê kiribûn. Niha li Helebê behsa nêzî yek milyon Kurd a tê kirin, yanî yek li ser çarê akinciyên Kurd li Sûriyê. Gelo çawa heta niha planek yan tedbîrek ji bo wan Kurdan ji aliyê bi taybet Encumena Niştîmanî û Desteya Bilind aliyên din yên Kurdî nehatiye girtin? Mixabin ne Desteya Bilind ne Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriyê ti karekî hêja ji miletê Kurd re li Sûriyê nekiriye. Miletê Kurd li Sûriyê li ser destê kêmkarî û neguhdana Encumena Niştimanî Kurdî û Desteya Bilind û PYD jî ji aliyekî gelek zordarî û gelek êşê dibîne ji ber ku bi rastî karê durist nayê kirin ji bo vî miletî ê ku dixwaze karekî ji bo vî miletî bike girîng e yekîtiyê bixwaze girîng e helwêsta Kurdî bike yek dengê Kurdî bike yek û li hev bicivin û hevdû bipijirîn hevdû qebûl bikin tiştê ku li ber çava tête dîtin û tête pilandin ku kar ji bo vê yekê nayê kirin. Encumena Niştimanî Kurdî bi hezarên kêmasiyên wê hene di ber vî miletî de. Dema ku îro ez narim ku ez ne gor vî karî me ez xwe bidim alî, ez rê rê bidim kesên din ku karibin karê xwe bikin. Ne ew rê didin kesî ne jî bi karekî radibin ji bo vî miletî. Miletê Kurd îro baca kêmasiyên vê tevgera han datîne, kêmasiyên encumenê û desteya bilind datîne. Belê zor baş e Kek Xalid ez ê vegerim cem ve carekî din Kek Hozan çima Kurdên Helebê heta niha jî bi tenê hatine hiştin ji destpêka pevçûnên li Sûriyê heta niha jî Kurdên Helebê rewşa wan di rewşeke metirsiyê û xeter de ye lê Kurdan weke tê xwastin guh nedan wan sedemên wê yekê çi ne yanî Kurd çima li wê derê bi tenê tên hiştin? Divê ku ez di vê menberê de ez ê rastiya bêjim. Nabê ku em rastiya veşêrin. Ji ber ku piraniya wan alîgirê PYD'ê bûn. Alîgirê PYD'ê bûn. Eva rastiyek e. Ji ber wê yekê jî. Yani misal li Til Eranê dîsa bi hemen tişt, li Til Haçê bi hemen tişt. Piraniya wan alîgirê PYD bûn. Ji ber ku îro ew nexweşiya ku heye di navberê tevgera me de jî û ew ê ku pênosên rewşenbîrên me hîn kûrtir dikin û perçebûnê zêdetir dikin, wê guhîşt ku yanî Encûmena Niştimanî jî a Kurdî ANKS'ê bêtir girîngî nedê Helebê û bi taybet Efrînê jî. Ez ê nimûnekî bînim. Aniha ji bo Desteya Bilind Kurd Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê pênc endamê xwe hilbijartin şand nav wekû nûnerê xwe di Desteya Bilind de. Her pênc ji navçeyê Cizîrî ye. Ferq nîne Cizîrî jî Kurdistan e. Lê ema Efrînê, Kobaniyê, Helebê, Şamê evana hemû ti kes, ti zilamê siyasî tê de tune bû di Desteya Bilind de nûnerêtiya wan bike. Lê hemû her pênc ji Cizîrî bin. Yanî ev yek ê din ji her pênca jinik tê de nebû. Ma qe jinekî Kurd ji partiyên nêzîkî Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê nebû ku cihê xwe di nav van pênc kesina de di Desteya Bilind de bigire? Ha ev hemû nexweşî ne. Yani ev zihniyeta kevin, ev zihniyeta ku di bin bandora rejîma Be's de ku hatiye avakirin, hîn jî di nav tevgera me yê Kurdî de û di nav partiyê me de Hîn bandora xwe heye û berdewam e. Ev hişt ku evana ne girîngî bidin Helebê. Bû nimûne li Helebê Partiya Yekitî a Wehdê êwa Birêz Şêx Alî sekreteriyê wê dike. Ewa heye. Endamên wê hene. Ewna çalak in, kar dikin. Li mixabin Bandora wan wekû bi navê Encûmena Niştimanî nikarin zêde karê xwe bikin. Ji ber ku ewna birêz Şêxalî di nav desteya bilind de bû, ew jî derket. Êdî kes nema nûnerê wan di hundirê wê de. Partîkî we mezin, nûnerê xwe hin li Efrînê hene, hin li Helebê hene, hin li Kobanê hene, di encûmena di hundir desteya bilind de cî wî nehiştin. Belê, yanî hûn dibêjin ji ber ku herî zêde alîgirên PYD'ê li wê derê hene, Partiyên din yan ku rêxistin û encûmenên din deverên Kurdan wê derê piştguh dixin? Ez vê dibînim bi wê rengî ye û ew jî şaştî ye. Dibê ku we nekin, dibê ku bi bervajayê wê, dibê ku hewl bidana xwe nêzîk bikirana, hewl bidana ew encûmana xwe bêtir bikirana. Min nimûne serê min got yanî ji Helebê, ji Kobanê yanî du milyon nîv Kurd Yek nûnerî wan nîne di hundir desteya bilind de ê Encûmena Niştimanî. Me ev nimûneyê herî mezin e yanî. Yanî PYD ev tişte bi cih aniye yê tiştê li dervey PYD hûn behs dikin ku wan ew yek bi cih neanin. Nûnerên wan milyon û nîvek Kurdên li dervey Belê ê PYD di hundir desteya bilind de ji Kobanê heye, ji Cizîrê heye, ji Efrînê heye û di jin. Tê de hene. Yani PYD bi wê rengî çêkiriye. Yani ev ne ku mesela ez alîgirê PYD dikim na. Ez rastiya dibê ku bêjim yani ji ber ku ana PYD du ji pênc kesa du jin û ewanê din jî ji Efrînê ji Kobaniyê û ew yani ji her navçeyekî ewa kiriye. Yani ji bo jî des ê min ez rexne li Encûmena Niştimanî dikim ji bo berjewendiya wan baş e. Ji ber ku doste wan timî çepik lê dixin. Te timî çepik jê re lê xist wa çaxê Tu wê encûmanê dişewtînî. Dibê ku tu carna jê re bêjî yanî va kêma şêr te ye, va şaştî ye, va şaştî ye. Na PYD jî gelek şaştî min gotine û ez dibêjim jî û ez rexne jî dikim ewan cihê xweşhalî dibînin. Ji bo wê jî ez dibêjim sedema herî serekî yek ji nebûna kêmbûna endamê wan yê dudî jî yanî ew nexweşiya ku heye bandora wê li ser wan hîn berdewam e. Ez hêvî dikim Bikarbin wê derbas bikin ê baştir bê. Belê Kek Xalîd telîqa we li ser wê yekê çi ye? Ji ber ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî xwedî nifûza xwe niye li deverên wekû Efrîn û Kobanê û heta wek me got deverên Kurdan li Helebê jî lewra wekû pêwîst piştgiriyê nade alîkariyê nade Kurdên wê derê. Telîqa we li ser wê yekê çi ye? Rast e, Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêka damezrandina xwe ve bi roleke hêja ranebû û bandorek encûmenê li ser meydanê bi tevayî nehat pelandin û nehat dîtin. Ev jî vedigere sedemê ku di hundirê encûmenê bi xwe de nakokiyek mezin heye di navbera çend hêzên ku pêkhatên vê encûmenê ne. Ji ber ku di hundirê encûmenê de hin partîn hene ew ez dikarim navê wan bikim ew hêzên karbestê yê ku kar dibestînin kar dirawestînin nahêlin ku tu biryar jî bête stendin. Ne ev tenê jî ew aliyên din jî ku hene ew bi xwe jî ti karî rast nakin ji bo ku rastî ev encûmen li ser nigê xwe li ser pêyê xwe raweste. Êdî di nerîna min de ez nerîna xwe dibêjim ti geş tu geşbînî û ti hêviya min di karê vê encûmenê de tune. Hêja ye kesê ku bixwaze karekê ji vî miletî re bike, dev ji durişman berde, dev ji şîaratan berde. Ne bi gotin û axaftin û gotina ye û bi şîarata ye. Bi kar e. Karek nayê kirin, êdî ev encûmena han em îro biryarekê bidin ku ev encûmena han îro bi ragihandinekê em bidin xuyanê ev encûmen bi kêr nayê. Ev encûmena han nema nema çareser dibe, pirsgirêkê wê çareser nabin. Ji ber vê yekê girîng e li şûna wê tiştek din bê avakirin û bi rengekî hêja û bi rengekî zanistî û dûrê em tevgera Kurdî bi xwe jî dûrê opozisyona Sûriyeyê nexînin. Îro dema ku em dibêjin hêzên çekdar derbasî Helebê bûn, derbasî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd bûn û Serê Kaniyê bûn. Dema ku îro em wek pêkhatiyekê di hundirê opozisyonê de bana me nêkarîbaya ji nêzîk bandorek li biryarên van çekdara jî bida bikira. Êdî dûrbûna me bi xwe jî ji opozisyonê yek ji ziyanên ku mezin ku em digihînin miletê xwe û digihînin herêmên Kurdî. Encûmen, Desteya Bilind û tevgerên siyasî Kurdî bi tevayî PYD karekî ku tête xwestin ji vî miletî re bi rastî nayê kirin ji lay tevan. Belê Kek Xalid we her duka jî hem we hem jî Kek Hozan amaje bi wê yekê kir ku wekû pêwîst partî û aliyên Kurdî berê xwe nadin Kurdên li Helebê. Em ma bes armanca me taybet gotûbêjkirina rewşa Kurdên li Helebê ye. Baş e di wê navberê de opozisyona Erebî jî ew piştguh xistine heta bigire heger xirabtir nebin baş nîne. Baş e ev Dîmenekî çawa dixuye li cem mirov? Yanî cezakirina xelkê wê derê ji ber ku ser bi Encûmena Niştîmanî ne lewra Encûmena Niştîmanî pişta xwe tê kiriye. Wekû cezakirina cezakirinekê nayê dîtin ev tişt. Encûmena Kurdî ne li Helebê û ne li bajarên din ne li deverên din ti karekî wilo hêjayî ku tête xwestin nekiriye. Ji be ne ji ber ku encûmena bi encûmena Kurdî re ne an ne bi encûmena Kurdî re ne. Encûmena Kurdî bi karê xwe re nabe ev yek jê. A din ev mehneyên ku em dibêjin opozîsyon bi kêr nayê ji ber vê yekê em ê xwe dûrî opozîsyonê bixînin. Di narîna min de wek rexneyekê merev xwe bike em ê ku em rastî bi kêr nayên em kar nakin bi rastî ji bo miletê xwe. Me îro xwe nekiriye xwedî hêz ji bo ku em karibin biryarên xwe, mercên xwe eger bikin, ferd bikin li ser opozisyonê jî. Belê Kek Xalid ez ê pirsa xwe ya dawiyê ji we bikin ji ber ka dema dema me bi dawî tê mezintirîn metropola Kurdan li Sûriyê Heleb e. Heleb jî bajarekî Sûriyeyê pir girîng e bêguman di her warî de û çavên her kesî li wî bajarî hene. Bi nêrîna we rewş rewşa Kurdan Di rewşekê wiha de ber bi ku e diçe yanî wekû pêwîst partî û aliyên Kurdî rûyê xwe tê nakin, berê xwe nadinê em bêjin opozisyona Erebî jî bi heman awayî rewşa Kurdan li wê deverê bi wî awayî ber bi ku e diçe? Kerem ke pirsa min a dawiyê ye. Miletê ku bêxwedî be û bêrêber be û rêberê wî jêr kar neke wê rewşa wî çawa be? Wê rewşek xerab be, ber bi xerabiyê didire. Hêviyê min tune ne ku em karekî baş bikin ji vî miletî re. Ev milet gelekî li ser destê me di vî karê kêm de dêşe û ez negeşbînim bi vî karî û bi rastî jî me karek dijî rejîmê jî nekiriye û me karek ji bo xwe jî nekiriye ji bo ku em hebûna xwe biçespînin û em cihê xwe bigirin di hundirê opozisyonê de dijî rejîma Sûriyê ji bo rixandina vê rejîma stem.